نونر تایبەت سەرۆکی رووسیا بۆ ڕۆژهەڵاتە ناوین و ئەفریقیا ئەنجامدانا جوینەک سێئالی لەسەر ئاستا وەزیرên derve yên her سێئالیان درۆژن bêde ragihande. Mîxaîl Bogdanov nûnerê taybetê serokê Rûsya bۆ ڕۆژهەڵاتە ناوین و ئەفریقیا و cigirê wezîrê derveyê Rûsya ji rojnamavanan re ragihande. Ji bo dirûstbûna nêzîkbûnekê navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê û asayîkirina peywendiyan biryare dirojin bêde, civînek sê'aliyê li ser asta wezîrên derve yên Tirkiye, Rûsya û rejîma Sûriyê were encamdan. Bogdanov serbar kir û got ji bo encamdana vê civîna sê'alî me peywendiyê li gel rejîma Sûriye û Îran kiriye. Niha jî em li gel Tirkiye peywendiyan dene di riya balyozxaneyan re. Tekez kir ku kar li ser vê astê berdewam in, lê tanha dem nehatiye destnîşankirin ji bo encamdana vê civînê. û derbarê encamdana şêwran li ser asta pisporên serbaziyên Rûsya, Tirkiye û rejîma Sûriyê, cigirê wezîrê derveyê Rûsya got, piştî encamdana civîna sê'alî li ser asta wezîrên berevaniyê li Moskô di dawiya sala 2022 de, her sê'alî encamdana civînek sê'alî li ser asta pisporan di sala nû de li jêr vê formê ragihandin. Ev daxuyaniya Mîxaîl Bogdanov hat piştî ragihandina Xulosî Akar wezîrê berevaniyê Tirkiye ji encamdana civînekê li ser asta şandên serbazî navbera Rûsya, Tirkiye û rejîma Esed de. Got ev danûsandin wê li ser asta teknîkî bew û zûtirên dem de wê ev danûsandin dest pê bikin. Rêkefta pazdeyê berçileya 2022 Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye daxwaza derxistina civînek sê'alî li ser asta serokatiyê ji hevşanê xwe serokê Rûsya Vladimir Putin kiribû bi mercê encamdana danûsandinan li ser asta wezîrên derve, berevanî û istixbaratî yên her sê'aliyan beriya encamdana vê lotkeyê. Di çarçoveya asayîkirina peywendiya navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de roja 28 berçileya sala 2022 li Moskô paytexta Rûsya civînek sê'alî li ser asta wezîrên berevaniyên Rûsya, Tirkiye û rejîma Sûriyê hat encamdan ku Enqera dibîne ev danûsandin wê bibe binageyek ji bo dîtina çareseriyek siyasî ji krîza Sûriyê bigiştîre û dosyeya penaberan bi taybetî.